Belê gelî temaşevanên hêja evro em hatin navçewa Miksê girêdarê bajarê Wanê. Em temaşe kin ku Miksê Baxçesaray ku çi heye çi nîne. Kerem ke. Serdasî ku dikane mîrê min hay mîrê min mîrê kane hay dayne mîrê min Nurullah Beg müdebir beşte mîrew mîrê min hay mîrê min hêviya şerê kafir mayne mîrê min Nurullah Beg. Navê te bi xêr? Navê min Îdrîs Ahî. Birêz Îdrîs Ahî, ev dere kî dere? Dikarî piçekî bi me bêjî ka ev dere kî dere? Ev dere hanîkê navça Miksê ye. Tirkî dibêjinê Bahçesarayê. Aha, ev ava hanêkê ev ava hanêkê ava serkahniya Miksê ye bêjine vê derê. Rêvayete göre bêjin her şeva eyînê damley ava cennetê tête navê avê. Ev ava hanêkê avekî mibarek e. Înşallah şifa ye ji bo misilmanan. Ez ê di birê xwe re bêjim ev memleketê hanêkî gerçek bi vê avê xweş e. Ev av jî ev av jî ji bo şine ji bo ew yöneticiyê me vê heta niha ji ku hec bi miletin nekirine. Ev ava hanêkî ji bi mileti re üret yanê nexistine faaliyetê. Ev av bû ji bo şine binê van gundan hemiyan de 76 gundê Miksê ye. Her 76 gundê Miksê jî zeraqetiya avê dikêşîne ya vexwarinê jî û ya eraziyan jî. Ema ev ava hanêkî değerlendirmîş bête kirin têra Miksê jî heye, têra Wanê jî heye û gelekî avekî mibarek e belkî dinyayê de diyebilirim kî ev ava hanêkî birincî sirade gelir. Yani birincî sirade avekî Wekî tu dibêjî ev ê xizmeta milletê, îdara milletê dikin û bo vê avê çi kar nekirine? Kar nekirine heta vê garê, heta vê gavê kar nekirine. Ez jî dibêjine min Îdrîs Ahî min sê donema bağımsız milletvekîlî adayî tê Wanê kiriye. Eko em mîne sax Xwedê hez ke hingê ez sax im jî ez ê bağımsız olarak adayê Wanê bim. Em hez dikin vê avê ewilê ji Miksê re pêve ji Wanê re em ku bixine faaliyetê ku insanê me ev insanê me milletê özellikle milletê Miksê heta yê Wanê hemî jî insanê zehf vatansever in, zehf jî hez memleketê xwe dikin, hez dewleta xwe dikin, hez milletê xwe hez hev dikin ema yöneticiyekî ku hez bi milletê bike heta vê gavê nehatiye serî vê milletê re xizmet nehatiye kirin. Baş e birêz Îdrîs Ahî ev ave çi te kî derê? Ev ava hanêkî heta tişte yanê Iraqê derbas dibe tişte Suudî Erebistanê herhalden. Kîjan bajarê de derbas dibe? Evel ev ava Miksê ye, serkahnî li vê derê ye. Serkahnî li Miksê ye li vê derê tu çi heta tu çi Cizîra Botan de derbas dibe. Çi te şaxê, çi te Cizîrê? No, no, naşte şaxê. Ev ava hanêkî ji Miksê dema derdikeve dewama wê Perwar e. Pişt belê Perwar bağliyê Sêrtê ye. Sêrtê wisan derbas dibe heta tişte Cizîra Botan wisan derbas dibe tu çi ema ez wê bi ji xwe re bêjim ev ava hanêkî ev milletê hanêkî ev milletê heqa değerlî heqa vatansever heqa baş heqa ehlê Xwedê û ji vê avê yaralamîş nabe sadece dikare têden ser vedixwin biçin mala xwe de neşên vê avê bixwin ev av yara. Birêz Îdrîs Ahî ev ave zor paqij e. Zor yanî aveke temîz diyar e. Baş e yanî şaredariya Wanê ya mezin nikarît evê avê bete Wanê an bû bajêrê. Ya çawa nekare be masê dewlet e dewlet her ji bo dewlet ji bona çi heye ji bona milletê heye. Milet ji bona çi heye? Ji bona dewleta xwe heye. Wextê dewlet, milet her du yek bin, mesela şaredariyê wan heke ji bo riza Xwedê ji vê miletê re hez bi miletê bike, xizmeta vê miletê bike, dikare qismekî vê avê bibe te Wanê jî pê milet jê faydelemî ji bi qismekî wê jî ser gundê Miksî Hemiyê bêxe. Gundê Miksî Hemî jî zeraqetiya avê dikêşin. Heta heta ez özellikle vê bêjim, ez bêjne min Îdrîs Ahî Rojekî cama ser pişta cama ereba min yekî yas kiribî İdris ahi kendisi dahi sözleri sahi eğer tanemiyorsanız gezin dünyayı görün Bahçesaray Feqê Teyran Bahçesaray aynı zamanda ez gundgê Feqê Teyran im ve eqrebayê Feqê Teyran im Feqê Teyran hindek insanê me hene Mesela bêbextiyan peyda dikin, dibêjin mîr e an şêx e an beg e, tiştekî wisan tune, bêbextiyan peyda dikin. Feqê Teyran eslen Tînîs ye û xelqê Werezûzê ye, niha bêjinê Qertal kuyê a tirkî dibê. Dibêjinê eslê xwe Çêşka Werezûzê ye û heta meseleka Feqê Teyran heye bêje Cizîra Bohtan ji bûna qet simbûna gezey sêv Pê de hatiye heta hatiye Werezûzê esilden doğrusu ew nîne ya rastî ew e ku bavê wê hatiye. Feqê Teyran bi xwe çêşka çêşka Werezûzê ye. Yanê Werezûz Xwedê daye û mezarê wê jî vê gavê jî qebra wê jî Xweda me bide te xatirê qencan yê wan Xwedê wan jî efî bike me jî qebra wê jî li Werezûzê dimînit niha. Baş e, te got bajarê Feqiyê Teyran ne Miks. Ev avan de paqij temîz bin vî maxarayê derdike, bin vî çiyayê derdike. Çi ye yanê taktîra wê çi ye yanê hikmeta wê çi ye? Hikmeta wê hikmeta îlahî ye. Mesela heger ku ev ava wiha xweş vê memleketê tunebiya belkî însan vê derê de jiyana xwe meşan nekirana. Ema Xwedê Tealê mezin îro ev ava mibarek daye vê erda wiha asêgehî ku ev însan jî pê jiyana xwe derbas bikin. Wekû ku Siûdê Erebistanê ew çûla wê derê heke mibarekekî mesela wekî Pêxemberê me eleyhîsselatu weselam wê derê nebûya. Bêjim heker ku beyt wê derê nebûya, Mekeh wê derê nebûya, mesela ku hec wê derê nehata kirin belkî Belkî di dinyayê de însanek û ramîşê wê çûlê nebûya. Her cihekî Xwedê Tealê Mezin hikmeteke wê heye. Xwedê Tealê Mezin ji bona jiyana însanan, ji bona jiyana ku dinya pê po rê biçe, Xwedê Tealê Mezin her cihekî tiştek jê re kiriye sebeb. Ew hikmetê Xwedê ne. Em nizanin, em qarişe îşê Xwedê nika bibîn. Baş e. Birêz Îdrîs Ahîn, ev ava hindehe paqij, temîz. Yanî eger wîlayetek dî, bajêrek dî ba û dê vêrê fabrîka hatibana çêkirin, ew ava hatiba firotin ku faydek jî gehişba bajêrê. Tu çi dibêjî? Eynî tu gelek tu te deyanmişî cihekî xweş kir. Ez ev seçima borî jî ez û Miksê de Belediya Başkan adayê Miksê bîm. Projekê min jî jê ev bî. Namzetê şaredariya ya Miksê bîm. Miksê bîm. Ez namzetê şaredariya Miksê bîm. Projekê min jî jê ev bî. Min digote milet tu hekê Xwedê kê bite nesîb hîn jî destekê bidene min, reyê bidene min. Ez qazanc bikem. Ez ê vê derê fabrîqekê avê çêkem. En az hezar însan tê de şûl bike. Hem dewlet faydê bibîne hem miletê me. Fayde bibîne ev miletê li ho miletekî feqîr e ema ehlê û dewleta xwe ye jî ehlê wetan wetansever e heş dewleta xwe dike heş miletê xwe heş dînê îslamê dike yanê heyfa vê miletî ye û heta vê gavê yöneticiyê û belediya başkanî bêjî û miletwekîlî bêjî û dilê van însanan nemaye vê mileti ve. Yanî ji vê miletê re xizmet nehatiye kirin. Projeka min jî ew bû ku heker min qazanc kir ez dîsa jî dibêjim, ez îro jî dîsa jî vê sozê min ji miletê re heye. Ez bibime miletwekîlî jî ez ê vê avê ji miletê re değerlendirmîş bikem. Ez bibime belediya başkanî jî ez ê vê avê ji vê miletê re değerlendirmîş bikem. Û heker ku nebite nesîbê min ez jî nekem ema ez hes dikem ku yê yê ku yönetim destê wan ew en azinde vê ji miletê re değerlendirmîş biken û fayda dewletî jî pê ji hebitin ya miletî jî pê hebitin. Ez ez miheqeq zanim ki îro dinyayê de ev aviha dinyayê de birincî nimarê de ne. Yanê. Baş e, niha çi proje ser vê avê heye yan jî ew ave tê de firotin bajêrekê? Naxêr, naxêr, kesinlikle. Heta niha tu tu proje ser niha ne çêkirin. Û tu ev ava hinekî nehatiye firotin, heçiyê gundiyê gundiyê özellikle gundê Feqê Teyran de ez bîme sebeb min camî gundê Feqê Teyran da çêkirin. Hindeyê camêran hatin em xapandîn got bêhne hîvya me me em ê çêke me hêla hîvya wan camêran ve ewan çêkir em nav nabikin her kesê zani ka em behsa kî dikin a ewan em xapandîn me me temela camiyê hêla hîvya wan ve ew jî hatin temela camiya me jî qapat kirin û du metran piştê wê temel kulan û camî çêkirin aniha jî ava wê camiyê jî bêle tune û gundê Fexê Teyran jî bêav e. Û 76 gundê Miksî jî hene van 76 gundan şeş gundê wê tun in ku zeraqetiya avê nakêşe. En az 70 gund Miksî de kêmasiya avê tê de heye hem ji bo vexwarinê hem ji bona erazî hem ji bona heywanan. Baş e birêz Îdrîs Ahî ev ave sal çend mehan berdewam e yanî rawestît narawestît? Eva hikmeta Xweda ye 24 saet 12 ay yanê 24 saetan 12 mehan û sure siz wiha diçitin ema ne yazix kê fayda vê miletê Yani boş beleş diçî dewa. Diçi fayda vê miletê pê tune. Çi fikrê te heye yani çi daxwazî heye tu çi dêjî? Daxwaziya min ji vê ew e özellikle ez hez dikim ewilê milve em miletê hanêkî hişyar be ew insanê ku seviya wan da nebe ku nekarin îşê xwe bi wan dene kirin û ku vatansever nebin, dilê wan dewletê ve nebe, dilê wan miletê ve nebe, dilê wan vê memleketê ve nebe, bila milet reya xwe nedete wan, yönetimê nexde destê wan. Ez daxwaziya min ev ê ku niha yönetim destê wan da jî heye û ez daxwaziya min ew e ku ew jî ji bona riza Xwedê, ji bona vê miletê, vê dewletê û ji vê miletê re xizmetê bikin. Ku dewlet jî pê faydelemîş be, ku milet jî pê faydelemîş be. Îro vê derê heke ser vê avê mesela bêjin fabrîqeyê du, du, 10, 20 heta çend fabrîqa têne ser têne çêkirin. Cih jî misayîd hene, cihê misayîd jî hene. Gerekirse bila bê ev xwe ez ê erazî deme. Eraziyê min heye. Ez gundiyê Feqê Teyran im. Ez ê xêra ez ê xêra xwe eraziyê xwe bidem. Ez ê eraziyê xwe bidem bila dewlet jî tê de fabrîqê çêke hem dewlet jî faydelemîş be hem milet jî faydelemîş be. Hûn gelek bi xêr bin ser çava bin ez gelek selavê xwe ji bi tûmê misilmanan re ji tûmê Tirkiyeyê re dişînim ser çava bê ser selamê.